Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi navê Xwedayê dilovanê dilovîn, silav, rehmet, bereket, dilovaniya Xweda li ser we tevan be. Gelî heval û hogirên hêja, gelî xwendevanên bi rûmet. Dersa me yê vî carê dawiya pirtûka Ewamilê Birgivî ye. Sümme el-i'rab. Sümme piştî ku enwayê me'rebê ku neh qisim bûn hatine zanîn û hatine xwendin, piştî wî i'rab bi xwe jî in zehere fil lefzê eger di lefzê de zahir bibe yusema lefzî ye. Yanî i'rab bi xwe eger di lefzê de eşkere bibe jê re tê gotin lefzî. Kema fil emsîletil mezkûretê çawan tu wan mînakên ku hate zikir kirin da. Tevan da i'rab ber çavan bû gelî hevalan. Îca eger ku ber çavan nebe çawan dibe. Ve in lem yezher fil lefzê mesela el ewliya vel ulema yeşfe'ane yewmel qiyamete yeşfe'ane eva i'raba wî lefzî ye. Ber çavan e. Lewra i'raba wî bi nûnê eva nûn ber çavan e. Fenercu en yeşfe'a mesela yeşfe'a yeşfe'ane liha nûn çûye hesfê lewra i'raba wî eşkere ye ku en hatiye wî biriye hesfê. Yanî tev berçavan in gelê heval in. Tev li wê dixuyên. Nîşanê wan berçavan in. Îca we in lem yezher fil lefzê eger i'rab di lefzê de zahir nebe. Bel quddire fî axirîhî belkî di dawiya wî de bê miqedderkirin. Yanî li wê ye lê berçavan naxuyê. An ji bona giranbûnê an ji bona teezzurê. Yani evî ku axirî wî de miqeddere naxuye û du qismê gelê heval e. An ji bona esisqalê giranbûnê an ji bona teezzurê ji xwe mimkin e ku eşkere bibe. Lê li wê miqedder e, li wê xef e gelê hevalan. Yusemma teqdîriyen jê re teqdîrî tê gotin. Yusemma tê navdayîn teqdîriyen teqdîrî. Teqdîrî gelê hevalan di xasa ismê me'reb e. Bila ew jî were zanîn. Lê mehellî jî xasa ismê mebnî ye. Yani isma ku me'reb be gelê hevalan ancak teqdîr tu wî de çêdibe. Mehellî jî tişta ku mebnî be û ismê ku mebnî ne ji bona wan mehellî tê gotin. Nehu enel asiyu enel asi ez gunehkar im. Eva ene mubtede gelê hevalan. El asî xeber e, ê xeber geleke pêş be, ê ka pêş nîne li vir. Em ê çi bersiv bidin? Em bêjin li vir pêş muqedder e. Yani eslê wî el asiyu ye. Pêş li ser yayê giran e, me pêşê biriye hesfê biye el asî. Eva em bêjin çi teqdîre merfû ref'e bi damme. Ene mubteda ye el asî teqdîre merfû ref'e bi damme. Eva li ser axirê gelê hevalan dammekî muqedder e li wê di lefzê de zahir nebiye. Çima lewra damme li ser yayê giran e. Ji bona çiya ku giran e li serê zahir nebûye eşkere nebûye em jî li wê muqedder e. Ve in lem yezher ve lem yuqedder fî axirîhî yusemma mehelliyen. Eger zahir nebe û eger zahir nebe û neyê muqedderkirin jî di dawiya wî de yusemma mehelliyen jê re mehellî tê gotin. Yanî ne li wê zahir be û ne jî muqedder be. Belkî di nefsa wî bi xwe de ew tengasî hebe. Yani ew nezahirbûna wî di nefsa wî bi xwe de ye. Di nefsa wî kelîmê bi xwe de ye. Wî demê jê re tê gotin mehellî. Nehu mînak tewekkelna ela men. Tewekkelna me tewekkula xwe daye ela men li ser wî zata, ser wî xwedayê ku menê mewsûle ye, la yetil xeyr û xêr nayêtin îlla min cîhetî, îlla ji alî wî ve têtin. Yani me tewekkula xwe daye ser wî xwedayê ku xêr ji alî wî ve têtin. Me tewekkula xwe daye ser wî xwedayê. Eva vî mînakî de gelê hevalan tewekkelna fêle na faelû ye ela herfa cerre men mecrûrê pê ye. Ê ela herfa cerre ye men geleke mecrûr be yani pê bê zêrkirin halbukî nehatiye zêrkirin. Em bêjin men mehelle mecrûr cerre bi kesre. Mehelle mecrûr cerre bi kesre. Cerre wî bi kesre ye. Îca mehelliye çima lewra nefsa menê bi xwe li serê i'rab zahir nabe nefsa wî bi xwe yani nefsa wî qebûl nake ku li serê zahir bibe. Ji bo vî qasê menê re çi tê gotin mehelle mecrûr. Lê el aswî re teqdîre merfû tê gotin. Ê isma ku mu'reb be teqdîrî ye, ew isma ku mebnî jî be ew jî mehellî ye. Ela herfê cerre ye, men mehelle mecrûrê pê car û mecrûr muteliqê tewekkelnayê ve dibe. Berê gelê hevalan em gihiştine pirtûka xwe yê meşhûr û navdar û faydedar. Fîkîdar rastî jî pirtûkekî pir xweş bû. Pir kitûbekî kitabekî û faydedar e û faydedar e û meyvedar e jî fîkîdar e jî çima lewra tev mînakên wî mînakên pir xweşik in tev ku jê ders û ibretê negirtin fayde ji wan tê dîtin tev weka nesîhetan in. Yani misenifê hem mînak danê Xweda jê razî be lê di wan mînakan de jî faydekî hem di warê exlaqê de hem di warê ilmê de faydekî dinê jî dida meriv û di wan de nesîhet pir hebûn û xwe dûrkirina ji gunehan hebûn xirabiya gunehan dihate nîşandan û fayda xêran fayda qenciyê Xweda jê razî be muellifê wî nivîskarê wî wana jî bi me dida zanîn. Xwedayê dilovan xêra wî ji bona xwe xebata wî ji bona xwe bigerîne, me ji xêra wî mehrûm neke. Xwedayê Teala me ji wan kesên ku ji vî pirtûkê fayde dîtine û fayde didin dîtin, me ji wan kesan bigerînin û ilmekî bi emel digel îxlasê, niyetekî xalisane nesîbê me bike û me terefdarê heqê bide te cihgirtin. Heq li kî be, Xwedê Teala cihgirtina li bal heqê nesîbê me bike. Ew heqgirtin çi misilman çi ne misilman. Çi ji irqê mirov nîjada mirov çi irqekî dinê ferq nake. Yanî heq li kî be, çi pismamê mirov çi xerîbê dinê. Heq li kî be Xwedê Teala wî heqgirtinê nesîbê me bike. Lewra eva karakterekî pir hêja ye, pir muhim e ku meriv li bal heqê cih bigire. Divê ev şîara me be. Em bêjin çi? Nehnu nettebi'ul heqqe ende men em li tabê heqê nin li bal kî dibe bila bibe. Em nanêrine balê qasê ve ka tişekî me ye an nîne, ka misilman e an ne misilman e, ka eqreba ye an nîne. Divê em li wî qasê nenêrin. Ji bona me mîheng heq be. Xwedê Teala îmanekî wiha kamil nesîbê me bike û Xwedê Teala xêra muellifê jî qebûl bike, ji bona xwe bigerîne. Ji rihê muellifê amilê bergewî re xisûsî pêve jî ji tevayê ruhê miriyê me re El Fatihe. Amîn.